Eûzû billahî mineşşeytanirracîm Bismillahirrahmanirrahîm Xwişk û birayên me guhdarî dike silav û rehmet û bereketa Xwedê Teala li ser me we hemî misilman ehlî îmanê be her wisa Xwedê Teala xêr û xweşiya dîn û îman û riya siratul musteqîm têke para hemû însaniyetê. Xwişk û birayên bi rûmet, mêvanên qedirbilind, kesê ku min guhdarî dike, ez dixwazim îro ji we re bi çend deqa behsa nefsê bikim. Gelek cara însan telefonê me dike, dinivîsîne ji me dipirse divê gelo nefs di bedena însan de, di cesedê însan de nefs çi ye û nefs tê çi manayê? Hûn dizane em dibêjin nefsa min xwest, dilê min xwest, nefsa min wisa xwest, min bi nefsa xwe nikarîbû, nefsa min xelebe li min kir, ez yanî ez bûm dîl û evdalê nefsa xwe filan, em bivê ka nefs di vücûda însan de tê çi manayê. Ez dixwazim destpêkê de bibêjim ev bedena însan, ev cesedê însan, ev fîzîka ku ana dixuye a mirova ji sê em bivê Unsurên esasî ji sê madda pêk tê. Yek jê em bibê ev vücûda ku dixuye, cesedê ku dixuye, em bibêjin goşt û xwîn û hestî cesed e. Di nava wê de nefs heye û her wisa di di ê ku taqet û enerjî û quwetê dide vücûda me em destê xwe ditîne qise dike hereket dike. Ruh jî wek em bibê enerjî, wek ceyran, wek elektrîk. Em bivêjin, em bivên taqetê û hêzê, quwetê dide nefsa meriva, dide bedena meriva. Bi vî awayî tê xuyakirin ku însan ji sê unsurê esasî tê pêk hatî pêkanîn, hatî çêkirin. Yek jê goşt û xwîn û em bê fîzîka me re, du du nefs e, sisê em bivê ruh e. Di vir de ez dixwazim bibêjim çi fonksiyona, çi em bê bandora nefs û çi bandora ruh li ser cesedê mirova heye. Dema em li behsa nefsa însana dike, em behsa cesedê însana dike, ev cesedê hanê na eyarê fabrîqeyê Xwedê Teala ye. Xwedê Teala ev ceseda çêkirî û her wisa her tiştê ku Xwedê çêkiribe Xwedê Teala bi xêrê wî, bi xweşiyê wî, bi quweta wî, bi zeîfiya wî, bi qencî û başî û baştir dizane. Ji ber wê em divê divê em li gora em bivên pîvanên Xwedê Teala ji cesedê mirova re daniye. Xwedê Teala çawa behsa nefsa însana kirî divê em jî mecbûr in li gora wê behsa nefsa însana bikin. Her çiqas ilmê em bivên psîkolojî, ilmê ku em bivê sosyoloj, ilmê ku psîkolojî, ilmê em bê psîkiyaterî her çiqas ilmekî wisa hebe jî ev jî dîsa li gora em bivê qanûn û nîzama Xwedê Teala daniyê bi gora wê eqlê hatî tesewirkirinê, hatî teequlkirinê. Bi ya min ilmê psîkolojî, ilmê psîkiyateriyê gava xwe nehgihîne ayetên Rebbil Alemîn, Dikare gelekî kêm bimîne û qels bimîne xwe negîne hedefa xwe. Ji ber wê me xwest ê mîro behsa wê ew bikin. Lewra ev têlefona hanê na fabrîqeyekî çêkirî, dema tu li vê têlefonê mêze bike divê tu li vê têlefonê li gora eyarê wê fabrîqeyê tu viya eyar bike, wê fabrîqeyê çi eyar ji vê têlefonê re dayîn divê tu wisa eyar bike, tu wisa em bivêjin Tişta lê bar bike, programa lê bar bike ku ev têlefona faydedar be bixebite. Her wisa bedena însan jî Xwedê Teala çêkirî û Xwedê Teala çawa behsa bedenê kirî divê em jî wisa behsa cesedê însan bikin. Ê ku berpirs nefsa însan e. Xwedê Teala behsa cesedê me nake. Lewra cesed dikeve ku cesed dikeve xweliyê. Em bê dirize, dibe ax û hestî. Ê ku hesab dibînin nefsa însan e, ne ruhê însan e jî. Ê ku dikenin nefs e, ê ku digirî nefs e, ê ku şa dibin nefs e, ê ku xemgîn dibin nefs e, ê ku nexweş dikevin nefs e û ê ku dimirî jî nefs e. Ruh, bandora ruh, etkiya ruh di vücuda însana de tenê em bibêjin hêz û quwetê dide mirova ku meriv bi wî dixebite. Mesela. Ev têlefona hanê na cîhazekî ye, hemû tiştî wî heye. Temam e, lê gava divê de enerjî tune be, elektrîk tune be, tu vê têlefonê şarj neke, ev batarî vê pîlê vîya gava tije nebe, ev têlefona naxebite. Her wisa vücûda însan, cesedê însan û bi tevê bedena însan, tevê nefsa însan bi. Wasita ruh, ruh enerjî ye, ruh em bivê elektrîk e, ruh taqet û hêz dide vücûda me re, me re dixebite. Bi vî awayî em gava bala xwe didin Quranê sê cûre, sê celeb nefs heye. Nefsa emmare heye, nefsa lewwame heye û nefsa mutmeînne heye. Nefsa mutmeînne jî di nava xwe de bi du çeşîta ye. Lê em îro behsa sê cûre nefsê dikin. Di Quranê de Xwedê Teala gava behsa hal û hereket û liv û tevger û em bivê xêr û xweşiya însan re dike, Xwedê Teala di Quranê de behsa sê cûre nefsê dike. Di Quranê de 9297 cara belkî min şaş fehm şaş jimartibe yan jî 300 carî gotina nefsê derbas dibe. Yanî gotina nefs enfusukum enfusihim nefs 300 carî an jî 297 cara derbas dibe. Dema tu temamê ayetê Quranê mêze dike tu bala xwe mû bala xwe didê tişta ku berpirs e di bedena însan de nefs e. Ne ruhê însana ye û ne jî cismê însana ye. Nefs çawa bixwaze herekê em bê ezayê can însan wisa hereket dike. Nefs û mejû bi hev re dixebite, mejû nefsê kontrol bike, wijdana însan gava nefsê kontrol bike, wê çaxê nefs di xizmeta Rehman de ye, di nefs di xizmeta Xwedê Teala de ye. Gava mejû wijdanê însan nefsê gava kontrol neke, wê çaxê dibe nefseka şeytanî, nefsa tê gotinê nefsa emmare, nefsa ku emrê çi dike, pîsiyê dike. Bala xwe bidê, Xwedê Teala di sûreyê Qiyamet di ayeta yekê duda de behsa nefsa lewame dike. Bismillahirrahmanirrahim Xwedê Teala dibêje, La uqsimu bi yewmil qiyameti. La xêr, divê ne wisa ye. Ev tiştê bi rê wî de ayet derbas dibe, mijarek derbas dibe. Divê ne wekî ku em bivê ehlê kufrê û ehlê delaletê qise dikin, ne wekî wan e. Ez qesem dikim bi roja qiyametê, roja qiyametê rojeka mezin e, ezîm e, pir dirêj e, qasî 50,000 salî ye. Vêca divê wela uqsimu bi nefsî bi nefsî lewwametî, her wisa ne wisa ye, ez bi qefs bi nefsa lewwame son dixwim. Nefsa lewwame ew nefsa ku lewme li xwe dike, lomekar e. Mesela însanekî gava gunekî kir, xetakî kir, şaşikî kir, ji şaşiyê xwe poşman dibe, ji gunê xwe poşman dibe, divê xwezî ki min ev tişta nekira, xwezila min ev xeta nekira, xwezî ki min ev guna nekira, xwezî ki min dilê filankesê nehişte, xwezî ki min filankesê heqaret nekira, xwezî ki min malê filankesê nexwara. Yanê ji gunayê xwe poşman dibe, li nefsa xwe lome dike û her wisa nefsa xwe şermezar dike çima tiştê derbasbûyî kiriye. Fam kir? Ji ber te gotin nefsa lewame. Li ser vê mesela nefsa lewame cure cure nêrînên mufessira heye, em nakevin wê gava hûn bixwazin li mesela kelîma nefsa lewame mêze bikin, hûn dikarin li tefsîra mêze bikin. Her wisa jî di serhed nuqta komê de, serhedname nuqta komê de nefsa lewame û nefsa emare bi kurdî hatî şîrovekirin, hûn dikarin wir de bixwînin. Divê Xweda divê ez son dixwim bi nefsa lewame ew nefsa ku li gunê xwe poşman dibe lomer xwe dike, e yehsebul însanu erê însan hesab dike, elen necme îzamehu em hestiyê wî yê mirî, hestiyê ku em bê qetiyayî ji hev qetiyayî vücuda kesê mirî em hestiyê wan car din kop nake, bela qadirîne ala en nusewwiye benanehu divê nexêr Em ê him hestiya kom bikin, em ê him însana bînin roja heşrê, heta em novikê serê bêçiyê we jî dikarin çawa bikin, careka dêne mîna berê bixweliqînin. Berê gava ev ayeta da ketibû kesî nizanibû bêçe mor heye, parmaxê zê tê gotinê. Ama xwe merak bû qey divê ez ê serê movka, serê tilya ez ê bixweliqînim. Derket ku di her însanekî bêçemora wan, em bivêjin mora tiliya wan cihê ji hev cihê ye. Xwedê Teala divê em ê him hestiya kov bikin û em ê him se li serê tiliyê we jî mîna berê careka din ne bixuliqînin. Yanî eva tê manê ku roja qiyametê em ê we sax bikin bînin huzûra xwe. Di vê ayetê de. Tê xuyakirin ku Xwedê Teala bi nefsa lewame sûn xwarî. Ew nefsa ku lomekar e, li xwe poşman e, tobe kirî, gunê xwe ji gunê xwe poşman e, gava gunê wî dikeve bîrê poşman dibe, xemgîn dibe, vê xwezîkî min nekira, her wisa ji lewma ji nefsa lewame zêtir jî kar û emel û tiştê qenc û baş dike, li heyata xwe a berbata derbas pê nazivire, ji wê poşman e, heyetaka nû dide pêşe xwe, emelê sala dide pêşe xwe, dibe merivekî qenc û baş wisa dewam dike. Eva nefsa çi ye? Nefsa lewame ye. Her wisa nefsekî heye bi navê nefsa emmare. Nefsa emmare nefsa xerabîxwaz. Tim dixwaze xirabiyê bike. Nefseka bê sînor. Dixwaze bijî. Bê serûber dixwaze bijî. Çiqas çiqas tiştê ku di dinyayê de heye jê re sînor naxwaze, helal û heram mêze nake, her tiştî dixwaze bike. Eva jî Xwedê Teala di Sûreyê Yûsuf ayeta 53 de dema Fîrewnê Misrê Jina Ezîzê Misirê Yûsuf eleyhîsselam têne mehkemê, em bivê ka Ezîzê Misirê jin em bê Yûsuf eleyhîsselam de zaptî Zuleyxayê an jî Zuleyxa de zaptî em bivê Yûsuf eleyhîsselam di mehkemê de jina Ezîzê Misirê viya behs dike, Xwedê Teala jî li ser sarê li ser zarê jina Ezîzê Misirê di wê mehkemê de çi derbas bî Xwedê Teala wê wan tiştê xeybî ji Pêxember aleyhîsselatu weselam re divê di wexta Fîrewn de, wexta Yûsuf Pêxember de Zulexeyê wiha gotî û her wisa Pêxember jî teblîxê me kirî heta roja qiyametê ev ayeta hanîna ji bo me her kesî derbas dibe. Ew jî, We ma uberri'u nefsî, Jina Ezîzî Misrê divê ez nefsa xwe bêrî nakim, ez navê nefsa min bê nefsa min bê gune ye, min şaşitî nekirî, min xeletî nekirî, min gune nekirî. Çira? Divê inne nefse le emaretun bîsûî, lewra nefs, nefs tim emrê xirabiyê dike, dixwaze bibe tiştê xirab bike, tim xirabîxwaz e. Îlla ma rehîme Rebbî, ji bilî wê nefsa ku Rebbê me rehm lê kir, lê hate rehmê, temamê nefsa dixwaze çawa bike? Dixwaze xirabiyê bike. Lewra di heman sûreyê de Xwedê Teala gava behsa vê mijarê dike, Yûsuf eleyhîsselam jî mêla wî ket ser jina Ezîzê Misirê ku tiştê ku jina Ezîzê Misirê dixwaze bike, dixwaze jê dixwaz wî jî meyldarîya wî kir, meyldarîya wî kir lê Xwedê Teala divê eye ji rehma me neba tê jî tu jî te keta şaşîtiya. Ji vê tê zanînê ku ew rehm ew ew nefsa ku Xwedê rehm lê kirî ne tê de ku Xwedê Teala nexwaze ew têkeve em bivê gunehan, temamê nefsa dixwaze tiştê qenc û pîs û xerab bike. Înne Rebbî Xefûrun Rehîm, Bêguman Rebbê min guneveşêr û bi rehm e. Di vê de nefsa lewame, nefsa emare ew nefsa ku tim dixwaze bêemriya Xwedê bike, guna bike, bêsînor bijî, dixwaze temamê wicûda te, temamê cesedê te, temamê ezayê canê te kontrol bike. Wê şexê meriv dibe çi? Meriv dibe edîl û evdalê nefsa xwe. Ava yek. A di di a sisya nefsa em bi curê sisya ji nefsê, yek nefsa lewame, yek nefsa emmare, ê sisya nefsa mutmeînne. Xwedê Teala di sûreyê Fecr de di ayeta 27, 28, 29, 30 de wiha behs dike, Ya eyyetuhen nefsul mutmeînnetu, Ya ew nefsa ku mutmeînne yî, nefsa aram e, bi huzûr e, bi sakin e, Irci'î îlâ rebbîki radiyeten merdiyye, Tu veyer ba Rebbê xwe bi ji te razî bi û her ca tu ji Rebbê xwe razî bi. Fedxulî fî îbadî, Tu tê ke nav îbadê min ê salih, tê ke nav însanê qenc û baş, tu gora wan emelê salih û tiştê qenc û rêk û bi rêk û pêk bike. Wedxulî cennetî, tê kev cenneta min. Ava jî nefsa mutmeîne ye. Dema ga mirov her sî nefsa dide hember hevdu, wê şaxê Divê yan meriv dîl û evdalê nefsa xwe be, yanî merû nefsa xwe mera ji xwe re kirib îlah, yan jî mera Xwedê Teala ji xwe re kirib îlah. Ew kesê ku bê îlahê min Allah e, bala xwe bidê, ew kesê ku bê îlahê min Allah e, wê şaxê xwediyê nefsa lewame ye, xwediyê nefsa mutmeînne ye, li li tiştê ku şaşiyê kirî ku poşman dibe, lome dike, Carek din be ber tobe dike û her wisa nefsa mutmeîne ew nefsa ku li gora rê û rêbaza Allah difikire, li gora rê û rêbaza Allah jiyana xwe tikûz dike, ji helal û heram. Navbera xwe û helal û heram û tiştên nelirê em bê sînor datînin, ji wan dûr disekinin, riyê qenc, riyê baş, emelê salih, tiştê xêr, tiştê bêrê, tiştê sedeqe, riyê ku Xwedê Teala jê re daniyê li gora wê rê diçe. Wê şaxê Xwedayê me re, îlahê me re Allah e. A sisiya, a du da, gava meriv ne xwedî nefsa emma, nefsa lewame û nefsa mutmeîne be, wê şaxê meriv Xwediyê nefsa emmare ye. Nefsa emmare jî ew e ku em bivê mera nefsa xwe kirî şeytanê xwe. Nefs her mera nefsa xwe kirî îlahê xwe efû ke. Mera nefsa xwe kirî îlahê xwe. Nefs çi bixwazî mero wî dike. Temamê cesedê mera nefsa emmare kontrol dike. Nefs û şeytan bi hev re em bê xelebê, em bê tesîrê li me re dike, bandorê li me re dike. Temamê ezayê canê me re kontrol dike. Mejûyê me re, îrada me re, wijdana me re li der dimîne. Mirov li gora nefs û şeytanê xwe tevdigere. Nefs û şeytan e, nefsa emmare û şeytan me re musteheqê ezabê cehenem me re dibe sebeb mirov musteheqê ezabê cehenemê bike, bibe. Ji ber vê yekê tu bala xwe bidê tu di 300 ayetê Quranê de gava mirov li nefsê mêze dike, ê ku hesab dimîne nefs e. Ê ku em bibêjin mukafatê digirin roja qiyametê nefs e. Ê ku ceza digirin nefs e. Ê ku dikenin nefs e. Ê ku digirîn nefs e. Ê ku em bê şa dibin nefs e. Ê ku xemgîn dibin nefs e. Yanî nefsa însan di vücuda însan yanî nefsa însan berpirsê nefsa cesedê meriva ye. Ew nefsa ku em bibêjin mejû û nefs bi hev re gava bixebite, eql û nefs gava bi hev re bixebite, wê şaxê çawa dibe dibin xwediyê nefsa mutmeîne. Bala xwe bidê di Quranê de gelekî ayetê ku behsa nefsê dike derbas dibe. Mesela Xweda dibêje we nefsî we ma sewaha. We nefsîn we ma sewa ez qesem dikim bi wê nefsê û tiştê ku ew ê ku nefs xuliqandî fe elhemeha fucureha we teqwaha. Divê me di wê nefsê de him em bivê me teqwa bi cî kirî yanî însan dibi kar bi qenc û baş him jî me em bivê fucûr tiştê gune te bi cî kirî. Yanî însan dikare bin bandora nefsa xwe ya em bivê emare de bimîne, dikare di bin nefsa xwe lewame de bimîne. Yanî tu dikare xêrê jî bike, tu dikare şerê jî bike. Lê hilbijartina wî destê te de ye. Tu kîjanê hilbijêrî xwedî wî ji te re meyser dike. Gava meriv rêya xêrê hilbijêre, gava meriv rêya xwerê rêya xêrê hilbijart, emrê Xwedê pê heye, Xwedê ji me re meyser dike, Xwedê ji me re hêsan dike, rehet dike, pêk tê. Lê gava meriv rêya şer hilbijart, xirabî hilbijart, digel ku riza Xwedê pê tune ye, lê Xwedê Teala ji îzna bûyîna wuqû'a wê fi'lê didite. Eqas di wê de ew heye. Xwedê Teala dibêje di sûrê Beqere ayeta 48 de xwe behs dike. Dibê weteqû yewmen la tujzî nefsun an nefsîn şey'a we la yuqbelu mînha şefa'etun. Divê hûn xwe xwe biparêzin, xwe biparêzin, amade bikin ji wê roja ku tu nefsekî ji ber nefsekê de cezakî nakişîne. Yanî her kes gunê nefsa xwe dikişîne. Tu nefsekî nikare alîkara nefsekî te bike û di wê rojê de şefaet jî tune ye. Di vê de behsa roja qiyametê dike tu kesekî ji ber gunê kesî re nayê cezakirinê. Barê gunê kesî li kesek din nayê barkirinê. Mirov bixwazî zarê me re, diya me re, bavê me re gunê me re hilnagire. Her wisa Xwedê Teala dibêje di Sûrê Alî Îmran de dibêje Summe tuweffa Summe tuweffa kullu nefsin ma kesebet ve hum la yuzlemun. Vê paşê roja qiyametê her kes ji ber kar û kirê xwe tê hesab pirskirinê. Yanî te li dinyayê çi kiribe hesabê wî li roja qiyametê ji te tê pirsînê tu hesabê wî dide û zulm jî li kesî nayê kirinê. Gelek ayetê dîna heye mû dikar pir lê mêze bike. Di vir de gava meriv mir ruhê însana namire, nefsa însana dimire. Ê ku terib ba Xwedê Teala nefsa însana ye. Ruh mexlûqê Xwedê Teala ye lê vücûda însan di erdê de dirize. Di vir de roja ku qiyamet rabû Xwedê Teala hem ruhê însan hem nefsa însan digihîne hevdu bi carekê din li ser xulqiyeteka din amade dike, em bê hazir dike, sax dike û teri roja qiyametê em bibêje hesabê. Kir û karê xwe dide. Ji ber viya gelê misilmana em viya bizanibe ku ev vücuda me ji sê unsurê esasî pêk tê, yek jê em bê xwîn û goşt û hestî ye, eva dive xwelî, a du da nefs e, nefs berpirsê her tiştî ye, li vê vücuda me re kontrol dike ew eqil bi hev re û a sisiya jî ruh e, ruh ceza nakişîne, em bê ruh namire, Ê ku ceza tê dayînê nefs e, ê ku xelatê digirin nefs e, ê ku dikenin nefs e, ê ku nexweş dikevin nefs e. Ruhê însan divê filan kes ruhê wî nexweş e. Ev tişteka şaş e, tişteka nerast e. Ev kese kesê ku nexweş be bedena wî ne em bibên nefsa wî gava nexweş ket li ji ji nexweşî ji nefsê dest pê dike û li temamê wicûda însan bela dibe heta carekî dinê. Bîm di xêr û xweşiyê de Xwedê Teala bibe alîkarê me we înşallah ev bibe xizmetekî di xizmet bibe alîkar di xizmeta we de.